Her çenda girêya Kurd di beyna Kurdan da bû lê ew girê rabû şandeke Kurdiya hevbeş pêk hat ji bo danûstandinên digel Şamê lê hê jî Şam ya amade nîne pêşwaziyê li şanda Kurdî biket. Alingarî û astengiyên li pêşiya pêşwazî nekirina vê şandê çi ne? Sedem çi ne? Boçî heta nûke Şam amade nîne? Aya çi guhertin bi ser daxwazên Kurdan de hatine? Gefên Tirkiya çawa têne dîtin? Van pirsan ji hêjayê Feysel Yûsif, peyvdarê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê, ENKS û endamê Şanda Danûstandina Kurdî digel Şamê mêvanê min e li stûdiyê dipirsim. Hêjayê Feysel tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Şanda Kurdî bo danûstandinên digel Şamê û nenavendiya Sûriya û karvedanên Kurda û Kurd û fîdraliyet ev e bi çi gihiştin? Mesela boçî heta nûke Şam amade nîne pêşwaziyê li şanda hevbeşa Kurdî biketin bo danûstandinan? Hûn amade ne ew çima amade nîne? Yanî em wek şanda Kurdî ya hevbeş em amade ne ji wextê ku piştî konferans û şand çarê mangî şeş çêbû. Em amade ne û me ilmetî rêvebiriya Şamê me kiriye. Em amade ne wek pêkhatek Kurd yekemîn car dîroka Sûrî de pêkhatek yek e û bi yek helwestê û ev bê xurtayiyek ji Sûriya re. Heta niha ew ilmetî me nekirine, ne gotine ne em pêşwaziyê dikin û ne em pêşwaziyê. We daxwaz kiriye? Belê. Me daxwaz kiriye dêrek jî wekî dî jî di ragihandinê de. Lê tiştek heye em tekeziyê jî li ser dikin. Mafê miletê me, mafê welatî ye ne ya ku danûstan ser çêbibe. Me ji aliyê xwe destpêşxerî kir û em amade ne wek pêkhatek Sûrî ku em bibine şirîk di Sûriya paşeroj de. Ew jî gerek destpêşxeriyê yanî hebê ku destê xwe dirêj kin. Miletê Kurd qediya wî, pirsa wî bi dewleta Sûrî re heta niha di yanî ji aliyê xwe de ne nêtpaq jî destpêş yanî destpêşxeriyek ku aliyê Kurda de ji vê rêvebiriyê heta niha eva demkî heye heta niha tiştek niha derneketiye. Hêjayê Feysel, mesela hûn di nav xwe de weke şanda Kurdî, aliyên Kurdî, aliyê hewe ENKS, PYNK, Rêveberiya Xweser, danûstandin û guftûgû û kombûnên hewe hene? Ê me wek şanda Kurdî û ê endamê konferansê 26 ê Nîsanê em wek şand bi hevdû re dirûnin, em danûstandina dikin, nerînê me, têbînê me em bi hevdû diguherin. Yanî ti pirsgirêk di nav me de nînin. Û ê me ji aliyê xwe de jî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî berî mehkê civata me bû, tê de biryar hat girtin ino heger pêşwazî jî nayê kirin lê divê em gavin dî di rêxistina yekhelwesta Kurdî de bikin, nemînê di hedê şandê de. Di vê navberê re em dibînin Erê şand heye, lê şandê wê de ter divê em bi hevdû re xizmetguzarî, rêvebirî di di Kurdistana Sûrî de em bi hevdû re bin yanî. Çawa hûn bi hevdû Em bi hevdû re bin berê jî levkirin di nav me de hebûn ê Hewlêrê ya Dihokê, taliya wê jî çavdêriya Amerîkana ya ku 2020 îro jî em dibînin xurtayiya wê ku em miletê xwe yanî cihê ku em tê de em karibin bi hevdû re bin û em bi hevdû re birêve bibin. Mesela mexseda hewe çi ye gava tu dibêjî bi hevdu re yanî hûn dixwazin ev îdare saziyên ku li Rojavayê Kurdistanê heyîn hûn jî bibine şirîkê birêvebirinê? Em dibînin îro ji çi wextî yanî em karibin yanî Kurdistana Sûrî bi hêz bikin miletê Kurdî ne ser hesabê xelkê Sûriye deverin dî Sûriye bi qasî wextê ku em yek bin xelkê Sûrî timam yek bin û îro jî Heger valatiyek heye ew valatî dagirtî bê bi yek helwestek siyasî, nerîna me kurdî ser seranserî Sûriyeyê ku em bibine şirîkê Sûriye timamî, ne tenê şirîkê Kobanê, Cezîrê, Efrînê. Ji bo wê na yanî em dibêjin divê lêvegerek kurdî jî hebê. 2020 de jî me lev kiribû ku ew lêvegera kurdî ewa xwediyê biryarê bê çarenûsa miletê kurd de, Cihê biryarê bê di xizmetguzariyê de, di çavdêriyê de, di meseleyê kurdî timamî de. Baş e. Hêjayê Feysal, Ehmed Şer'e dibêjîtin ez amade me pêşwaziyê hem li Kurdan hem jî li Durziyan bikem lê bi mercê behsa parçebûnê, fîdraliyetê, nemerkeziyetê nekem û daxwazên Kurda jî helbet fîdraliyet e yan jî bi kêmasî nemerkeziyeta îdarî. Ê. Ew dibêje bi hemû rengekê ne merkeziyet, fîdraliyet, çi navê wê çi dibe bila bibe, diête menaya parçebûna Sûriyeyê. Sûriye jî vê yekê qebîl naket. Aya hîç guhertin bi ser daxwazên hewe şanda hevbeş de hatine? Ê me jî yanî heta îro yanî kesekî ji kevn û nû parçebûna Sûrî kesekî negotiye. Yanî. Kî bêjê yanî her wextî. Ema ew dibêjin federaliyet tê menaya parçebûnê. Na yanî heta îro me negotiye parçebûn, em dibêjin em ber pê didin avakirina dewletek nû ji ber ku navendiya Beşar el Esed û Behs Sûrî gihande vê astê. Milyonek şehîd, nîvê Sûriya koçber bûn. Yanî Kurd siyasetê tinekirina wa hatin meydanê. Em dibêjin piştî wê navendiya ku di hundirwê Sûriya de divê ne navendî bê. Ew navendiya ku miletê Kurd tê de, cihê ku tê de karibê xwe bi rê ve bibê. Bi kulturî, bi siyasî, bi aborî, bi timamî. Me ti carî parçebûn nexwestiye. Em dibînin taybetmendiyek me heye wek miletekî di ser erdê xwe di hundirwê Sûriya de divê bi maf bê, di destûr de grantî jê re hebe. Ema şer'e dibêjîtin eger mesela maf e di destûrê nû yê Sûriya de mafên Kurdan hemî dê bihêne dan, pêwîst naketin dilopeke xwînê bû bihête riştin. Aya hewe hîç garantî ji civaka navdewletî, welatên garantûrên bihêz, ev ên li Sûriyayê xwedan qirar nûke, yek ji wan Amerîka ye, wergirtiye ku mafên Kurdan di destûrê taze yê Sûriyeyê de bihêne garantîkirin? Wela li pêşiya wê em rêzgirtinê dikin ji gotina Berêz Ehmed Şer'a re ewa ku dibêje pêwistî nîne ji bo mafê miletê Kurd xwîn bê rijandin ji ber ku em ê grantiyê di destûr de bidin. Em jî dibêjin jê re û me dengê xwe jî gihandiyê de em amade ne wek miletê Kurd û bi yekemîn car di dîroka Sûrî de em yek in. Em amade ne di avakirina Sûriye û em amade ne jî ku bi hevdû re pirsa Kurdî çareser bikin. Ne parçebûn û ne ji bo ku tevlîbûna Kurda careke dî wek Be'siya wextê dixwestin wana tune bikin bênav û nasnama wa timamî. Ê me îro jî yanî vê meselê eva ku niha evê em berî her tiştî em ava dikin ser qonaxeke nû di hundirwê Sûriya ku em xelkê Sûriya karibin bi hev dûre. Lê kesê navdewletî îro waye biryara do do pênc çar careke dîtirê Lê divegerê ewa ku hilbijartin, ewa ku destûr, ewa ku mafê xelkê Sûrî. Belê. Em dibêjin jî yanî wekî dîtirê ev dewletê gote gotin. Her wextî ewa bi xwe jî digotin pêkhatê Sûrî her yek ji wa divê yek bin, xwedî daxwaz bin ku karibin Sûriya bi hevdû re ava bikin û ji wê jî piştgirtina konferans û nerîna Kurdî hevbeş dikin. Lê dibêjin yanî mesela xelkê Sûrî divê bi hevdû re gotûbêj bikin, diyalog bikin. Mesela ne navendiya demokrat çi ye? Van rojên dawiyê li hindek alî û berpirsên Rêveberiya Xweser jê behs kir. Wekî ene kesê ji bo navçeyên Bakur û Rojhelatê Sûriye, Rojavayê Kurdistanê hîn çi dixwazin? Ême mesela Rojavayê Kurdistanê yanî em vê bi kar tênin. Deverê Bakur û Rojhilatî Sûrî ew rengekî diye. Her wextî em wek partiyên Kurdî û ê konferansê 26 ê Nîsanê û nerînê wê em dibêjin divê deverên Kurdî timam bi hevdû ve bin wek yekîtiyên rêvebirî, wek cografî, wek siyasî ku em karibin Bi mavê xwe şah bibin di destûr de yanî em vê terh dikin. Em nerînek hinek kesê dî heye îdeolojî bi rengekî dibêjin la merkeziya demokratî dibêjin la merkeziyek dî bes ême her wextî em dibêjin ne navendiyek ku miletê me bi hevdû re bê û bi mavê xwe şah bibê û siyaset ser bê nehelanîn û em xwediyê çarenûsa xwe bin em ne tabi bin ji keskî re. Baş e. Hêjayê Feysal, cenabê hewe berî niha dît ku şirîkê Erdogan Dewlet Bahçelî dibêjîtin eger hat û Hesedê pabendî rekeftina dehî Adarê nebîtin, Şam û Enqere pêk ve dê hêrişî Hesedê ken. Metirsiyeke cidî li ser operasyoneke taze heye li Rojavayê Kurdistanê ya Şam û Enqereyê li dijî Hesedê. Helwîsta hewe çi ye? Ême yanî helwesta me her wextî em dibêjin çareseriya siyasî û diyalog êdî miletê Sûrî gelek zerar û ziyan dîtin ji şer û pevçûnê wan e. Ne tiştekî pêwistî ye yanî pêwistî pê nîne û carek dîtirê şer li hundirwê Sûriya. Îro Sûriya xirabe ye. Îro Sûriya xelk û welatiyê derve dibêjin Yek ji tiştê sereke ê ku yanî li ser tê sekinandin ku ev rêvebiriya nû li Sûriya bi diyalogê yanî karibê çareser bike. Ema amade nîne ji bo Levkirina dehê adarê Emrîkî li peyên, hevbendiya navdewletî li cem ne mesela Tirka tenê ye û Qesedê tenê ye. Ji ber wilo jî ev gef in ku tên bi rastî gef in, gerek bi aliyê piştgirtina diyalogê bê ku bira karibin bi hevdû re çareserîkê bikin yanî yanî di hundir wê Sûriya de û avakirina Sûriya de. Ev e cara yekemîn nîne Tirkiye gefa encamdana operasyonekê li dijî Hesedê navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriye Rojavayê Kurdistanê diketin. Aya hûn weke şanda hevbeş aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser vê mijarê? Hewa welatên hevpeyman agehdarkirî ne, helwîsta wan, axiftina wan li ser vê gefên Tirkiyê çi ye? Nêzîk yanî piştî ve gefê dawî yanî hê yanî hevbendiya navdewletî me nedîtiye lê her wextî me gihandiye wana. Ino ê me mesela şer em ne pêre ne, em bi mesela deverek aram re ne, em mafê miletê me û pêkhatê tê de jî timam em bi hevdû re pêşeh bibin û her wextî jî em ê dengê xwe gihênin em dijî em dijî careke dîtirê şeran e û gefan e. Her carekî gefek çêdibe xelkê me ê koçber dibin ê ku proja wan a di roja dîtirê de çawa cihê xwe li Ewropa û li cihê dî bibînin. Ne tiştekî baş e. Gef dewsa gefa gerek bê meselê diyalogê û çareseriya siyasî û levkirinê ku çêbûne bibin. Hêja Feysal, desthilata nûkeya Şamê gelek biryar wergirtine, ji wan biryaran jî ku hilbijartinan encam bidetin li navçeyên xwe. Ev hilbijartinên henê yên yên perleman, civata gel, navçeyên Rêveberiya Xweser li xwe nagirin. Anku Kurdan maf nîne tê de beşdar bibin. Bi gelemperî ez behs dikem. Bi reya te ev e dê çi bandorê li navçeyên Bakur û Rojhelatê Sûriya, Rojavayê Kurdistanê biketin, bi taybetî li ser wergirtina mafên xwe yên îdarî? Yanî ême me dengê xwe gihandiye rêvebiriya Şamê çi bi nivîsandina daxuyaniya de çi bi nerîna û niha jî em dibêjin yanî mesela hilbijartina yanî yek ji siya ji xwe wê serokê rêvebiriya Şamê wê ew ê deynê û êdî jî ew komîtê ku ew teyîn bike wê deynê. Yanî ez dixwazim bibêjim ev rengê hilbijartina belkî heta kîja derecê wê karibin nerînek bin ji daxwazê xelkê re ne yanî ew hilbijartinê ku daxwazê xelkê bi kar bên. Yek ji biryara do do 54 ya ku berî demê kê careke dîtirê jî sax bû. Ino hilbijartin çêbibin piştî ku bingehek bira aramî çêbibê koçber vegerin. Ema sînaryoya serdema Esed dîsa li desthilata Şer'e dubare dibîtin hilbijartin ne sertaserî ne. Ne yanî ev hilbijartinê ku îro çêbibin ne li gor biryara do do 54 e, ne li gor daxwazê xelkê Sûrî ne. Nexwe boçî rijêmek ji nav çû. Niha yanî ewa ku îro çêdikê dixwazê yanî wek ew dibêjin Bingehek hebe ku karibe hinek tiştê qanûnî ku dirxê karibe li ser erd bike. Lê ême em dibêjin berî wê divê çareseriya pirsgirêka û pêkhatê Sûrî timam bibine şirîkê dewleta Sûrî, pirsgirêk nemênin, ev pirsgirêkê ku hene aramî bê dewsa wê. Heger ew jî nebe û yek ev Eger ew nebe wê çi bibe bi Heger guhestinek siyasî nebe ma ûnê dibînin yanî wa li sahil çi çêbû, li Swêda çi çêbû. Em hêvî dikin li ti derê dîtirê ev çênebe. Em dibînin Ev pirsgirêkê ku di hundirwê Sûriya û guhestinek siyasî bira ku xelk timam bibine şirîk di Sûriya de xwediyê Sûriya bin ne aliyek tenê bê. Gelek spasiya te dikem hêjaya Feysal Yûsif, peyvdarê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriya ENKSê û endamê Şanda Danûstandina Hevbeşa Kurdî bû Şamê. Bi xêr hatî. Spas. Serçavê.